Mehmet Eşin doğru haber. Müslümanan hinji faham nekirin ku Siyonistan çi faham kirinin. Min got lê binêrin Xwedê di Qur'ana pîroz de wiha dibêje. Xwedê bi kesên ku sebir dikin reyê, Xwedê bi kesên ku pir sebir dikin reyê. Ji kerema xwe êdî fehm bikin. Di İbranî de gotin û peyvek ku bi vê rengî qala sebrê dike tuneyê. Hûn ê du sê mehan di tunelê de bijîn, hûn ê ronahiya rojê nebînin û ya herî mühim jî hûn ê nikaribin xwarinê peyda bikin. Digel hemû van tiştan hûn ê bi Keleşnîkovê ji tunelê derkevin û Yahudiyan bikujin. Baş e ew çawa dikarin van hemûyan bikin. Tiştê ku em fehm nakin ev e sebirkirin. Belê, ev sebir e. Rojnameger yanê tedbêjî em ê hêza Hamasê nişkînin, wê teslîm nebin, yan jî wê zeîf nebin, gelo min rast fehm kir. Ew ji bo Xwedê şer dikin, ew ji bo cîhadê şer dikin, lê em ji bo azadiya İsraîlê şer dikin. Em şerekê pîroz û muqeddes nakin, baweriya wan a dînî wan îdare dikin. Ji bo wan plankerê herî mühim Xwedê ye, lê îlahê me tiştekî nake û li ciyê xwe rûniştiye. Ev yek jî diwarê psîkolojîk de serkeftinek mezin, ferqa di navbera me û wan de ev ferqa mühim e. Ji aliyê fizîkî ve jî ji me bilindtirin, lewra îman û bawerî jî berxwedana bedenê zêde dike. Loma dirawşên wiha de pir jê hatîne, ew şerekî dînî dikin. Ev gotin ne gotinin waîzekî Müslüman, alim û akademîsyenekî ne. Yahudî xusûsiyetên Hezretî Muhammed silavê xwe da lê be baş dizanibûn û ew xatemul enbiya ye. Ev rewş di Qur'ana pîroz de wiha hatiye vegotin. Ewên ku me kitêb dayî wan, çawa ku zarokên xwe nas dikin, her wisa ew jî nas dikirin. Bêguman komek ji wan digel ku dizanin jî heqiyê vedişêrin. Yahudî jî bi xesetên Müslümanan baş dizanin. Gava ku ew rastî Müslümanên ku bi rastîn îmankirine dihatin, ji ber ku dizanibûn ku nikarin bi wan re şer bikin, an direviyan, an jî teslîm dibûn. Ewin yên herî baş dibînin ku mücahidên operasyona Tofana Aqsayê de ne dest pê kirin, ne weka ku di şerên berê û şerê şeş rojan de şerkirine ne. Ev ne îtîrafa yekem a fermandar û hehamên Siyonîst e. Beyan û daxuyaniyên bi vê rengî di demên cuda de di medyayê de gelek caran jî girtibûn. Yek ji wan generalê Siyonîst İshak Birîk Birîk wiha îtiraf kiribû. Şer çi qasiyê bidome jî hêza artêşa İsraîlê tuneye ku Hamasê hilweşîne û têk bibe. Berdewamiya şer û pevçûnên li Xezê wê zirar û xesarên mezin bide İsraîlê. Artêşa wan wê dideme kurte hilweşe û ev yek wê zirarê bide aborî, têkiliyê navnetewî û yekperçebûna civakî. Helbet ev çend ji tiştên ku di medyayê de hatine weşandinin, şik û gumana me tuneye ku îtirafên wanên di nav xwe de ku di medyayê de nehatine weşandin ji vê zêdetir bûn. Yahudî ku diwarekê asê de yan jî di paş birc û dîwaran de dikarin bi wara şer bikin, kîna wan bi hev re pir dijwar e. Ji bo te ew bi hev re şerîk û hevkarin. Hal ev e ku dilê wan ji hev cudane. Ev rewşa wan ji ber ku ew civateke kêmaqil û bêşuûrin. Ev ayet xusûsiyetên Yahudiyan û zihniyeta wan baş ve dibêje. Piştî Tofana Aqsayê Siyonistan li Xezê tucarî nikaribûn mel be mel û bi hev re bi mücahidan re şer bikin. Her tim hewl didan ku li pişt bîna, avahî û dîwaran di nava tank û wesayetên zirxî de xwe veşêrin û li dijî mücahidan şer bikin. Dîwar û tankên merkawa yên pêşketî yên ku xwe dispêrin wan bûne gor û meselên wan. Hema bêje hemû resim û vîdeoyên ku ji aliyên mücahidên berxwedana İslamî ve hatin weşandin, di tankekê de tên gulebaran kirin, an jî xwe sipartinin bînayekê. Siyonîst dizanin ku hêz û quweta herî mezin a berxwedana İslamî, îman û sebr e. Tiştê herî balkêş ew e ku Siyonîstan ev yek fehm kirine, lê Müslümanan hêj ev yek fehm nekirine.